Ji Amedê ji Bakurê Kurdistanê Sînan çift dûrek parlamenterê YSP yêvanê li gel min e. Kak Sînan te bi xêr hatî? Deng tê te? Navxerê dabê. Kak Sînan me niha Deng baştı. baş e. Me niha Mihemed kire mîvanê xwe ji serêkanî yani ji kampa serêkanî kire mîvanê xwe te lê gudarî kir li cem we li alî li Tirkiye dibêjin ku ew Filistînî ye û di êrişa İsraîlê de birîndar bûye hûn weke YSP li ser vê yekê çi dibêjin? Em ser wayî çi bêjin ew zaten durûtiya êkê ew wek wêne Mihemed Hanîn kirine rojevê paşiyekî fehm kirin ew ne zarokê Filîstîniye baja divê ya Gazê li rojevaya paşiyê li sosyal medya şinda kişandin ev tê çi watê êk wênê Mihemed wekem bên li Gazê bû hanî ziman Xwedê de derketin şermezar kirin lê fehm kirin ki Kurd şinda kişandin ew di hêla siyasetê de dûrêtiyeke mezin e. Yani gelê Gazê gelê Filîstîn gelekî mazlûm e zarokê wan mazlûmin li dijî bombebaranê gerek merî Xwedî li wan derkevin belê gelê Kurd ê rojava zarokê Kurd ê rojava ne mazlûmin. Milletê Kurd ne milletekî bê em bên mazlûm e bê xwedî statûye ji bo wê ew tenê mesela weke bên zarokê me biçûk Mihemedê ne ew seranserê siyaseta em bên sîstemê Türkiye û hemû dewletê dagirker Iraq, Sûriye û Îranê tenê partiyê sistemê ne wek muhalefet opsiyon zî siyasetan ew e li Filîstîn re divê ya piştgirî ji Kurdistanê re astengî. Hûn weke aliyê siyasî kak Sînan yani we dikaribû çi bikin ji bo ku mesela Türkiye careke din êrişî rojava neke yani projeyeke we planeke we heye ku hûn di parlemanê de pêşkêş bikin? Îro zaten hanîn ziman di parlemenê de lê belê di parlemenê de hêzê metinekî em bên di derexê wê de biryar bêgirtin. Baş e alî te behsa AKP te behsa opozisyonê kir çawan nekir. Mesela CHP weke mezintirîn partiya opozisyonê li wê derê ku gelek Kurd jî nava wê partiyê de hene we nikaribû nerîna xwe û CHP li ser va mesela êrişên ku diçin rojava mesela helwestekê nîşan bidin kêmanî CHP jî nêzîkî we bibe? Nemimkün e ew sed salin siyaseta Türkiye an desilatar an wek opsiyon muhalefet li ser mesela Kurd li ser mesela Kurdistan herî zêde duye yek yani eger mesela Kurdistan'a qet nabera partiyê desilator wekem bên opsiyona de judayî tişê nabe îronin ew sed sala berdewam e ji bo wê berde em bên wek partî sistem wek mine CHP wek mine em bêjin İYİ Partî hinek partî henekî didin navê wan vekirin çepkirin sosyalîstin navî nokta ew nazî îro li dijî komkujiya Gazê derdikevin piştgiriyê li gelê Gazê dikin li Filîstîn dikin em nayên çima hûn piştgiriyê li wan dikin lê em dê hûn çima piştgiriyê li rojava nakin. Ji bo wê mesela Kurdistan ji bo hemû opsiyon û desilatar xeta wan ê sor e. Mesela Kurdên me yên rojava kak Sînan hinekî bi gazinin yani dibêjin weke tê xwestin ne aliyên siyasî tenê yani raya giştî li Bakurê Kurdistanê weke tê xwestin dengê xwe li hemberî wan êrişan dernexist mesela rast e şexsen li dijî her rengê şerim yani tundrewîl ku derê hebe ez tu caran qebûl nakim çi Filistîn be çi rojava be ferq nake lê ji bo Filistînê xelk bi hezaran da ketin kolanan nimêj kirin weke Batmanê weke nimûne lê ji bo rojavayê Kurdistanê deng zêde derneket. Çima dengler neket
بله و چند روزن ام کک دلبرین ام و چند روزن و کم زقاقم تی خواه دیگه که لکودره اگر وکیل یک دو وکیل چهار وکیل هرن دوره لوان ام بین گل دجوه پلیس دوره لوان دو پوچینه قط نه هلن بلبن لجبو هیرش روجاوا وقت لزقاق ام پروتستو بکن وقت ام برتکه که دموکراتیک بین زمان دولت هر زیده دستی و چتی همو آستنگی ها بکارتینه لی نه حضر از ناویجم جبو پشکریه ام بیجن هرش İsrail dici Gazze, li pişkiriya Gazze, em dizanin ki va penşeraş rozun, seveye var, li hamu bajare Türkiye, hinek parti, derdi kefin kolana, bi pişkiriya, bi devenya, bi evlihe girtina polisa, avna dimeşin ve kemin pişkiri dedin evi, geli Gazze. Yani doğru da siyasata hükümet ve eşkere dualiye, jibo pişkiriya geli Rojava, berdel zikaka iro vedid yani li Dersim'e çibu, Livan'e çibu, berevi durura ezi tabi bugün li Diyarbakır çibu. Li hamu bajara çibu. Yani devlet, hükümet kat nahelek desi viçitti. Ne lazım ki hındır da vakemin tudakhoni bidi. Dönü ne per emşül medakhoni da liş buru rojavad hındır da li deri da limi pırskirin. Sinan Bey hun ne için şey yapıyorsunuz? Bugün sohbet edeceğiz. Az kendi mezbem şey. Yani siyasette yani siyaseta Kürt desi viçit kerem siyaseta Kürt desi viçit ya dikiye le aslında gelek mezine Manata ava gelek ispas Sinan çift yürek parlamenteri YSP yewane ji Ahmed'e mivane mi bu? Kego edxazım eğer demhe edxazım çent işta verir. Keremke. Naha ev herişe li ser rojava rasta gele gringe. Çima vak em bêjin dengê hêzê nav devletî zî li bo piştgiriya gelê rojava dernakeviye. Li ser mesela em bên Filîstîn û İsrail cihan bû du aliye serkê şêwekê Amerîka dixişine xeta rojava piştgirê dide İsrail Rusya ve Çin hatayı pişkiri dira ve kembin Filistin. Med got ki ev şerri 6 salın ki navan nevi de Kürdistan'da bir dahi bu xwa dike ki ecardı liser mesela İsrail Filistin'da zede bu. Problema mezin evet siyaset medare me Kürt revşenbiri me evet tesira ve liser Kürdistan'a tane rojavanı liser Kürdistan'a başvuru rojilat eşiba yek. Didivi koridora ve kembin Hindistan Suudi Arabistan, İsrail o İran, İtalya, Avrupa. Ev gele giringe Amerika ve Çin li ser ve rjata navin tene hem berhevde tesir ve li ser her du parça Kürdistan çibu. Tüye xane ki devlet dagirker o devlet ve kemin nav cihan zidde bejin ki eğer jibok ev koridor bazırgani ve enerji bigijin Avrupa لحرم istikrar lazım. Acaba bari bir istikrar ircar bedin ser Kurda. Yani bari istikrar bera navendiye Irak'ı behez ve bera navendiye Suriye behez ve leberi bera federasyona ve ambejin ya hükümeti Heremi Kurdistanu ya Rojava kasbı. Liser vezi gerek Kurd diriz em biskinin ev gelek encam evi mühim giring bun. Doğruda zaten duruti heye ve ambin henek devlet jibo ve ki bazırganiye enerji ve kendi şeydiye pişkiriya rojava giden yıkonakin. Türkiye çime hatta naha ve kendi balafiri F-16 eşer heriş nedikirin ve kesi rez neday defakto dukhara ve vezifre girt erişlike kesden yıkonakin. Malata ava zor pas Sinan çift yürek parlamenteri YSP wane ji Ahmed'e mivane mi bu?